Yanî xelkê me yê Rojava xelkekî di mesela netewa kurdayetî de bijarte ye û bêtir ji eşîrkî zêdetir xelkê me yê Rojavayî netewî bûye, rastî netewî bûye. Ew pir eşîrkî nafikirin yanî. Kurdê Êzdiyê wir bin, Musulmanê wir bin, Xristiyanê wir bin bêtir bi heve didin distînin. Mesela li Bakur hîn Êzdî û Musulman Kurd nika bizewice belem li Rojava dizewicin. Beku giştine tala ramanek netewî. Ew bêtir Kurd û Kurdistanî girîng dibînin. Zane em her du Kurd in, karin bizewicin ma çi bûye? Çi xirabî heye? Na li wir meselê olî işte wisa girheviya çêdike car heye. Ez nabêjim ile bila dikin da nakin kêfa wan e. Gava mirov dibêje aw şivan dixwazin me bikin misilman. Ya divê Kurd û Kurdistanî bin, azadîxwaz bin. Ha kes kesî negotiye ama dîndar bin. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. اليوم والأمس يا رائد موكب المظلومين يا صلاح الدين الأيوبي يا سلطان العدالة. Dem baş xwişk û birayên hêja bersivk ji bona Şivan Perwer bi rastî navî rastî Simaîl ku e. Di nava malbata wî de digotinê Simaîl ku ango serê xwe ve ne temam e yanî Simaîlkê dîn e. Li ser hesabê miletê Kurd û li ser pişta miletê Kurd bû xwedî mal û mewdan û bû hunermend û binav û deng bû. Çi yekî tê li ser pişta miletê Kurd yekî wek wî ji xwe têre nelazim ew jî karê bibe tiştek. Elmuhim pêşî hat wesfê miletê Rojava da û li ser hunermend û rewşenbîrê Rojava ştexilî bi lingê miletê Rojava xepard. Em ê yeko yeko pê bû em tefasîl tiştê ku wî gotî. Û ku zewaca heta Êzîdiyê Sûrî û Misilmanê Sûrî bi hevdu re zewice ji ber ku em hemû Kurd in, em Kurdistanî ne ma ferqe çi ye? Yanî ku em Kurdistanî bin xem nake. Bi rastî ez ne li dijî me, ne li dijî zewacê me û ez serbilind im ku sed keçê me hebe jî û ez bidim her xortekî Kurd. Lê ne wî Kurdê bi navê Ehmed û Mihemed û Casim got sed keçê me hebe jî ez nadim wî Kurdî, ew Kurdê li ser wê olê ew ola ku bi 1400 salî pêl axa min û welatê min û şeref û kerameta min dike û hê jî ew însan xulamê wê olê ye. Esasen ez wî Kurd jî hesab nakim. Ya dê tu hatî ser Efrînê û şehîdê Efrînê te gelkî xwe kir dilşewat ji bona Efrînê. Heger tu wilo dilşewatê welatê xwe ba te naçû çaxê întîxabata de hilbijartinê te naçû destê xwe nakir dersê Erdogan tu wek meymûnikî li pêşiya wî nareqsî tu bi eqlê miletê xwe nakenî. Te destê xwe nakir destê Îbrahîmê Zirtaşî, Îbrahîm Tatlîs, û te naçû ji dijmin û neyarê axa xwe re te nastirand. Te got çima di Efrînê de va nekirima? Ma ne di Kobanê de 150 pêşmerge hatin Kobanê xelas kirin? Berbakirina min jî, berbakirina pêşmerga jî, ez jî zê bihatima. Însanê got ji neyarê bav û kalê xwe re bistirînê û însanê got ne Xwedî demîr û xwedî ojdan bê. Te navê xwe kiriye perwer heqa te bikira perexwer. Yekî gol do pera bê xwediyê kurtêla bê bahwer nakim dilê wî li ser welatî bişewtê. Te kiriye wek neqdê lê berê ferqî di nabeyn heqd û neqdê de heye. Lê tiştê ku tu bêjî heqd e. Taliya wê tu bi yekî xeber ji dayika min re dane gotine li ser Efrînê neştexile hûm te ser wî yekî ştexilî lê te ew rêxistin jî tawanbar kir bi ên û ew yek jî ji wê rêxistina şoreşa Rojava ya. Tu bê yaw çi bê edeb in. Çi bê exlaq in. Wekî halona ê çawa welatkî ava bikin ez nizanim çawa bêjim. Got tu ne bê edeb bûa û tu ne bê exlaq bûa te naçû destê xwe nakir destê Erdogan û te destê xwe nakir destê Îbrahîm Tatlîs. Got tu ne bê exlaq û bê edeb bûa, bê ferq û bê cudayî tê di nava miletê Kurd de, te yê bistiranda ji miletê Kurd re te yê xebat bikira. Got tu ne bê exlaq û bê edeb bûa, te naçû stran û keleporê Kurdî te naxîrandin. Û te nakir heq di nava miletê Kurd de wek strana kirîvê gote çû keçik kir êzîdî û xort kir misilman welew herdo jî êzîdî bûn û stran strana êzîdiya bû te xera kiribû û te bi dehê cara li konsert û meşê xwe wan de got heta êzîdî li dijî te rabûn qotîk û be'can û xeyar li nav serê te dan xwe se carî şeref û namûsa te hekim dandin bi dayê derwêşa bi tirê gamişa te ji wê derê bazad pişta xênî re te derê xistin te revandin şengî ve te li ser qûna xwe rûniştî. Ti însan kî ez karim bêjim ti munafiq î. Bi rastî gotina munafiq û nîfaqê jî ji te re kêm e lê ez hêvî kim ev vîdeoya min bigihê te Smaîl go. Silav û rêz.